Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di nava çend rojan de di navbera leşkerên Amerîkî û rejima Sûriyê de alozî derket, êrişî vesayeta leşkeriya artêşa Tirkiye hate kirin, li Dêra Zorê di teqinekê de efserekî Rûsyayê payebirin canê xwe ji dest dan û du firokeyên keşfeyên Rûsyayê li Idlibê ji alî hêzên muxalîf ve hatin xistin. Ev hemû geşedanên li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê veke ku careke din alozî û şer zêde dibin tên herxandin. Bi bûçûna doçent Doktor Güray Alparê Pisporê Evlehiya Tirkiyê li Sûriyê heta ku hêzên kurevî dernekevin, dê şer û alozî her berdewam bin. û du armancên serekeyên Tirkiye li Sûriyê hene, piştî ev armanc bi dest xist jî dê li Sûriyê temamî derkeve. Suriye'deki karışıklık yeni değil. 10 senedir yaklaşık devam ediyor. Rageşiya li Sûriye ya niha nîne û ev 10 salên berdewam dike. Sedema vêya sereke jî ew e ku ji derve müdaxaleyê Sûriye tê kirin. û hêzên kurewî ku qet eleqeya wan ji herêmê re tune ye, li wê derê bicih bûne. Ji ber vê çendê şer û alozî li wê derê kêm nabe. Dê her zêdetir bibe. Kengî hêzên kurewî li herêmê derketin, dê Sûriye jî aram bibe. Armanca Tirkiye ya sereke parastina yekrêziya xaka Sûriye û sînorên xwe ye. Piştî ev yekpêk hat, Tirkiye jî dê hemû hêzên xwe ji Sûriye vekeşe. Berhemberî wan gotinên Alpar Pisporê Rojhilata Navîn Oytun Orhan jî diyar dike ku êdî Sûriye bûye sê beş û egera şereke mezin nîne tenê li ser Idlibê dibe ku müdaxaleyek çêbîtin. û gorî Orhan armanc û plana Tirkiye ev in li Sûriye di nava vê aloziyê de hêz û bandora xwe zêde bike. Yani büyük operasyonlar artık sona erdi. Li Sûriye operasyonên mezin êdî bi dawî bûne. û niha Sûriye bûye sê beş. Aliyekî rejima Esed, aliyekî hêzên muxalîf û rojhilatê çemê Firatê jî YPG kontrol dike. Helbet navbera van sê aliyan da pevçûnên piçûk dê berdewam bin û dibe li ser Îdlibê operasyoneke demkî bêkirin. Li ev pevçûnên piçûk dê bibe sedem ku Daîş li herêmê carekî din xwe birêxistin bike. Tirkiye niha li Sûriyê ji şêstî zêdetir xalên leşkerî ava kirine û armanc ew e ku li Bakurê Sûriyê bicî bibe û bandora xwe jî zêde bike. Li Sûriye şerê navxweyî ku di sala 2011 de dest pê kir, di sala 2019 de berev bi dawîbûnê veçû. Lê taybetî li Idlibê ku bûye navenda hêzên tundrev û muxalîf, operasyonên rejima Esad û Rûsyayê didomin. Li Rojhilatê çemê Firatê jî Tirkiye li ser YPG ku ji bo xwe gev dibîne êrişên xwe berdewam dike. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.